Ji Washington em bi xêrhatina bînerên Dengê Emerîka li her deverê dikin. Roja dehê Hizêrana sala 2023 anko meha borî Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê biryar da ku dest bi darizandina girtiyên DAIŞ'ê yên biyanî bike. Ji adara sala 2019 ve bi hezaran çekdarên DAIŞ li gel malbatên wan di hejmareke zindan û kampên jêr kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de dijîn. Di nav wan de nêzîkî 2000 girtiyên biyanî hene. Rêveberiya Xweser dibêje biryara wan ya van dadgehkirinan hate holê piştî ku wê nikarîbû civaka navneteweyî razî bike ku van girtiyan û malbatên wan bi tevahî ji herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê derxînin. Niha êdî prosesa hinek dadgehkirinan dest pê kiriye, lê pirsgirêk li vir bi dawî nabe. Gelek şax, alî û astengiyên vê meselê hene ku em dixwazin îro wan şirove bikin û ji bo vê yekê hevkarê min Salih Demîcer nivîskarê nûçeyan li Dengê Amerîka beşê Kurdî bi me re ye. Her wiha hevkara me Hêro Zengene sernivîsera beşê Soranî yê malpera Dengê Amerîka malpera Soranî helbet hûn bi xêr hatina we her dua dikin. Spas. Berî her tiştî em dixwazin ji wê yekê bêjin ku êdî rewş her berdewam e, prosesa darizandinê dest pê kiriye. Ji bo em rewşa dawî bînin pêş we, peyamnêrê me li Qamişlo Zan Emer ev raport şandiye. Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê meha borî biryar da ku amadekirina dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê yên biyanî ku di girtîgehên Hêzên Sûriyaya Demokratîk de ne dest pê kir. Ji dema ragihandina wê biryarê balkêş e ku helwesta Koalîsyona Navneteweyî ya dijî DAIŞ'ê çi bi awayekî fermî an ne fermî derneketiye holê. Pispor dibêjin bêdengiya koalîsyonê wekî hevparekî Hesedê bi kêmanî heta niha tê wateya ku egera nîqaş û hevdîtinên di navbera Hesedê û koalîsyonê derbarê wan dadgehkirina de nehatine bidawîkirin. Berdevkê berê yê Koalîsyona Navneteweyî Myles Caggins ji Dengê Amerîka re diyar kir ku Koalîsyona Navneteweyî di dawî de divê piştgiriya Rêveberiya Xweser bike. Civaka navnetewî û Amerîka dixwazin piştrast bikin ku dadgehkirina van endamên DAIŞ'ê rewan e. Ev tê wê wateyê ku divê mafê van terorîstên tawanbar hebe ku parêzerên wan hebin. Li gel dozgerî û dadgehên durist ku tê de zorî li wan neyê kirin ku îfadeyên xwe ji ber encamên îşkencekirinê Qanûnbûna birêveçûna dadgehê ne tenê sedemên bêdengiya koalîsyonê ye. Li gorî çavdêran, pirsa dadgehê xwedî bandorên siyasî ye, weke cihê herêmên rêveberiya xweser di qanûna navneteweyî de. Gelo koalîsyon ji vê yekê re amade ye an na? Lê wek koalîsyona navdewletî ji ber gelek sedeman jê siyasî û jê yasayî ti helwestê nastîn di vê derbarê de û ev jî yanî kêmaniyeke mezin e, pirsgirêkek yasayî jî dixuliqîne, herwiha di warê siyasî de jî pirsgirêk e. Şêweyê dadgehê ne tenê pêdiviya wê bi zelalbûnê heye, lê li gorî pisporan dê du pirsên serekî piştî dadgehkirinê hebin. Yek tawanbarên ku hatin cezakirin wê li ku û di çi mercî de girtî bin. Ya din jî tawanbarên ku bê sûc derkevin wê çarenivîsa wan çi be. Tevî va pirsên siyasî û qanûnî Kolana Kurdê Sûriyê doz li koalîsyonê dike ku piştgiriya dadgehê bike. Fe em ji dewletê mezin em hêvîdar in gi li tenişta me bisekinin û karibin hedî tişkî ji van kesar deynin, êk wa bigihînin beledê wan, êk mehkemakê ji war çêkin. Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di daxuyaniya ragihandina destpêkirina dadgehê de bang li civaka navneteweyî û koalîsyonê kir ku piştgiriya wê bike. Heya dema amadekirina vê raporê jî ev bang bê bersiv mane. Tevî wisa jî hin pispor pêşbîn dikin ku dibe di roj an mehên pêş de encamên hevdîtinên navbera Rêveberiya Xweser û koalîsyonê derbarê dadgehkirinê de werin eşkerekirin û çarenivîsa dadgehkirinê bi giştî destnîşan bibe. Yanî ev Salih ev babet gelek wek me destpêkê jî got gelek aliyê wê hene, gelek şaxê wê hene, gelek pirsgirêkên wê hene ji ber lo em vê bernameyê dikin. Yek ji wan tiştan ji bo em çarçeweyekê ji vê mijarê re çêkin Salih. Em behsa çend hezar yan çend hejmara ew kesên girtî ev ê ku Rêveberiya Xweser dibêje ez ê wan bidim dadgehkirin kî ne, çi ne? Û tiştê ku zana behs dike em ê carek din werin ser. Bi rastî ev pirs bi xwe jî demeke dirêj re divê heta tu bersiva wê bidî ji ber gelek aliyê wê hene. Yanî em dizanin ku çekdarên biyanî hene, çekdarên ji Iraqê hene, çekdarên di nava Sûriyê de hene. Evên biyanî bi li dehan welatên biyanî yanî ji dehan welatên biyanî tevlî DAIŞ'ê bûne. Niha yanî ev ê girtî li gel malbatên wan behsa bêhtirî 6000 em bêjin endam dike. 10,000 çekdar hene ku evane girtîne di girtîgehê di nava van kampan de ne. Yanî li cihê van em bêjin kesên ku girtîne ku hîn tiştek li ser wan ne ew e 10,000 çekdar hene evana girtîne û ji xwe ku behsa dadgehkirina van kesan dibe ye. Ji wan kesana 2000 kes herî kêm kesên biyanî ne. Ev ê dijî hinek. Gava tu biyanî mebesta te ne ji Sûriyê û Iraqê ne. Ne ji Sûriyê û Iraqê ne. Kesên ji welatên derve tevlî DAIŞ'ê bûne ku em dizanin yanî îca me dît zana jî behsa vê yekê kir ku bi rastî jî rêveberiya xweser gihîştiye astekê ku êdî neçar maye ku êdî dest bi dadgehkirina wan bike ji ber ku yanî tiştekî ew ew e ku zana gotî heta dema amadekirina vê raporê Ti bersiv ji civaka navnetewî nehatiye. Rastiya wê ew e bi salan e bersiva ew ê nehatiye. Ne tenê 2019 de ev mijar de. Mijareke bi salan e ew nebûye. Pirsgirêkên gelek yanî yasayî hene, pirsgirêkên lojîstîk hene, pirsgirêkên girêdayî ku em bibêjin bi nasnameya van kesan de hene. Yanî niha tu bibêjî wek nimûne ez bêjim wêna hêro bêhtir behsa zaroka bikê. Eger tu bêjî zarokek kurê DAIŞ'iyekî ye. Tê çawa bi cî bikî ew bikî piştrast bikî ku ev zarok kurê wî kesî ye yan zanî kurê wê jinê ye bes tu nizanî kurê kîjan DAIŞ'î ye. Bi taybet gelek ji wan li Sûriyê ji dayik bûne di dema ku DAIŞ hebû ne kaxetê wan tune ne nasnameyê wan fermî tune ne. Pirsgirêkek gelekî mezin. کۆمەڵێک کێشەی تریش هەیە هەر لەوانە مەسەلەن هەر لە ڕووی یاسایەوە تۆ کەسێکە ئەو وڵاتانە ئەندامەکانی با بڵێین ئەو هاووڵاتیانەی خۆیان کە ئەگەڕێننەوە وڵاتی خۆیان یانی بەڵگە کەمە بەڵگەیان لەبەردەستا نییە چونکە ئەمە تۆمەتبارکردنیانە یاخود دادگایکردنیانە بۆ تاوانێک کە لە دەرەوەی ئەو وڵاتە ئەنجام دراوە یانی ئەو بەڵگانە چۆن بەدەست ئەم نە بەحسا کەسێکی و دو کەسا و ده کەسا بکەن بەحسا بە هەزاران کەسا دکەن هێرۆ یانی وەک ساڵح ژی گوت هم چەکدارên girtî hen yan evên berguman him jî yên Sûrî û Iraqî di nav wan de hene û him jî rêjeyek dora du hezara yên biyanî ne ev ji van welatên din yên dinyayê tên lê ji bilî wan ya hejmara a herî mestir zarok û jinên malbatên DAIŞ in. Hinek ji wan Salih ez dixwazim tu behsa vê yekê bike bi rastî. Mesela gelek Sûrî, gelek welatiyên Sûrî hatine berdan. Bi çi şêweyî ew prosesa berdana gelek welatiyên Sûrî ew ê ku gumana wan hebû DAIŞî bûn yan endamên DAIŞê bûn lê hatin berdan ew çawa bû? Sîrwan ev li dirêjiya salan çêbû. Ev proseya berdana Sûriyên DAIŞî li dirêjiya salan çêbû bi nevbenkariya Serok olên herêmê, serok hêz, serok qebîleyên em bibêjin wê herêmê ku hinekan ji wan digotin em van kesan nas dikin, em kes û nas û kesên van nas dikin wekû wekû a wekû garantor ji wan re gotibûn em heger hûn van berdin em garantî dikin ku evana careke din tevlî DAIŞ'ê nebin. Lê careke din jî Ev vê yekê, yanî ev bi salayê jî ev prose bi rê ve diçe. Vê yekê jî hinek nerazîbûn di demekê de ku razîbûn li gel malbat û kes û nasên va evên hatî berdan amade kirin, nerazîbûn li gel bên civakên xwecihî jî derbas kirin û bi nav wan de jî bi taybetî civaka êzdî. Tê bala min e berî çend salan dema ku em bêjin daneyek komek ji DAIŞ'iyên Sûrî hate berdan, Civaka Êzdî li Sûriyê gelekî tore bû, gelekî gotibû baş e hûn çawa van berdin, evan berdin wê cardin êrîşî me bikine. Yanî ka proseya ku hûn piştrast bikin evana bi rastî ew hizr û boçûna DAIŞ'ê êdî îdeolojiya DAIŞ'ê di mejiyê wan de nemaye, ka hûn ê çawa ji me re piştrast bikin? Tenê garantîkirina em ê serok qebîle eva têrê nake ku ev werin azadkirin. Lê Salih Rêveberiya Xweser dibêje Pîvan û standardên van dadgehkirinan him ev ê ku li hember welatiyên Sûrî û him jî ev ev ê ku di qonaxa nû de li hember welatiyên biyanî wê pîvan û standardên navnetewî bin yanî ji ber wilo ez dibêjim ka li ser çi bingehekê wê ev dadgehkirin werin kirin wê heta kîjan radeyê ji yên Sûrî ciyawaztir bin yanî em nizanin helbet hîn hûrgîliyên wê hêdî hêdî derdikevin. Tu zanî Sîrwan ewana dibêjin yanî ji xwe min berî du saetan ji bernameyê min artîkelek ew gotarek li ser malperê danî di nav we de behsa rêveberiya xweser behsa wê yekê dike ku ew ê wek te got wê yanî dadgehkirina wan wê li ser bingeha yasayên xwecihî yên rêveberiya xweser. û yên navnetewî bin. Ez dibêjim ev wexta dibêjin û yên navnetewî bin ew di wê hêviyê de ne ku civaka navnetewî bi wan re alîkar be, piştgiriya wan bike ji bo karibin hinekan ji wan li gor em bibêjin yaseyên hin yaseyên van welatan bi erêkirina wan be. Eger na li gor yaseyên navnetewî renge mebesta wan bi awayekî din ew e parastina mafê mirovan yanî ne em bibêjin şahidiya wan yan gewahîdana wan ne bi darê zorê be ne bi eşkenceyê de be renge ji bo parastina yaseyên navnetewî ew ê hewl bidin ew bikin lê herhal ji bo ku tu bi yekî bi rastî dadgeh bikî divê tu yanî em bêjin yasayeke xwecihî hebe cihê ku tu pê bawerî li gor wan tu dadgeh bikî wan. Proseyekî ta bilê dûr û dirêj û alozan proseyê کە بەم شێوەیە دادگایی کردنانە. ڕاستە ڕاست و ئەو دەبێژن ئەوانە. بەتایبەتی کاتێک کە با بڵێین مناڵەکان و ئەو کەسانەی کە تەمەنیان لە 18 کەمترە دێنە پێشەوە پرۆسەکە ئەوەنەی تر ئاڵۆزە کا سیروان. حەتا کیژان ڕادەیە گرێدانا ژن ژنên evên ku li wê dekin girêdana wan bi van doza hene. Helbet em ê werin ser vê babetê lê xalek din heye bi dawî ez dixwazim bêjim berî ku em herin tewera duwem ya vê bernameyê hêro yan yan ez ê ji her du pirsim vê yekê. Rêveberiya Xweser bahaneya wê serekî ew e ku ev Kes guman heye ku tawan li dijî welatiyên Sûrî çi Kurd bin, çi Ereb bin, çi Êzîdî bin li ser xaka Sûriyê pêk anîne. Ji ber wilo çareya herî baş ew e ku li hundirê Sûriyê weran dadgehkirin. Lê pirsgirêkek li vir heye. Rêveberiya Xweser ji aliyê ti kesî nayê îtîraf, îtîrafeke navnetewî ne li nav Sûriyê ne li derveyî Sûriyê pê tune ye. Ev aya wê çilo be? Berê Sîrwan ji bo serrastkirina vê ew ê pirsê bêhtir yanî Rêveberiya Xweser bijara wê yekê ne ew bû ku divê li wir werin dadgehkirin. Wê dixwest ya wê dawî bû ya neçar bû ku wiha bike. Wê dixwest ku welat yanî ev bêjin ev welatî her kesek welatên derve her kes welatiyên xwe yê DAIŞ'î wergire. Dema gihîşt astekî ku êdî hew Ti hêvî ji welatên derve nîne û em dibê tê bîra me ye ku di Amerîka di serdema serokê berê Donald Trump de wê wextê gef li Ewropa xwar got eger hûn wernegirin got em ê wan azad bikin û berdin cem we. Yanî ev gefa jî xwar car din jî va welatan em ê behsa wan bikin yaseyên wan ên taybet hene hinek bend hene li pêş wan. Lê rêveberiyê xweser neçar maye ku van ew bike yanî em bêjin dadgeh bike Û heta hinek kesên nêzîkî rêveberiyê jî dibêjin ev bi xwe jî ragihandina dadgehkerê ji xwe jî dibe ku fişarek bê li ser civaka navnetewî ku ew jî êdî neçar bin bibê eger hûn ê bikin na ka bidin em ê bikin. Ji ber ku divê hûn bi awayekî dadmend wan dadgeh nekin. Çima yanî sebeb çi ye ku nema karin êdî yanî çavkaniyên wan yên darayî tune ye ku heta heta van kesan li cem xwe bihêlin bê darizandin û bê ku ji Sûriyê derkevin yan ji Ji herêmên herêmên Rêveberiya Xweser derkevin. Ev ev jî sebebek e ne wisa? Belê, komelek komelek sebeb heye Sîrwan bêguman li me ye. Yanî nek tenha ba بڵێین بابەتی کەمپەکان و بارودۆخی کەمپەکان و ئەو شتانە و هەروەها هاوکاریەکان با بڵێین هاوکاریەکانی نێودەوڵەتی بۆ کەمپەکان، کۆمەڵێک گرفتێکی تر هەیە گرفتی ئاسایشییە. یانی گرفتێکی ئاسایشی لەسەر بەڕێوەبەرایەتی خۆسەر هەیە کە پێیان وایە ئەم کەمپانە، ئەم چەکدارانە لەوێ یانی لە داهاتووە گرفتێکی ئاسایشی زیاتر بۆ ناوچەکە دروست دەکەن. چ ناو کامپاوند چ ژی لەناو زندانان ئەمێ وەرن ئەمێ وەرن سەر وێ یەکێ هێرۆ لێ دخوازم بەحسا تەوەرا دووەم بکم دڤێ بەرنامێ دە ساڵح جixwe zana jî di raporta xwe de piçekî behsa helwesta koalîsyonê yan nebûna helwesta koalîsyonê hember vê biryarê yan van darizandin û dadgehkirinan kir. Lê ez dixwazim nas bikim ka welatên dinê civaka navneteweyî çi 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 dixwaze û te te hinekî behsa wê yekê kir ku cudabûna qanûnan, aloziya meselê. Ez dixwazim tu behsa wê yekê bike çima heta niha helwesteke berçav ya civaka navnetewî tune yî? Bi rastî yanî em bibêjin bersiveke tenê ji bo hemî welatan nîne. Her welatekî bihaneyên xwe hene ku çima wan wernagirin lê du sê tiştên sereke hene. Yek ji wan hinek welatên biyanî ku em bibêjin wekû Brîtanya û Denîmark wek nimûne. Ewana dema ku ew endamên ku ji welatiyên Brîtanî û Danîmarkî bûn çûn tevlî DAIŞ'ê bûn di destpêkê de, wan yekser gotin ev welatiyên ku tevî grûpên terorîstê dibin êdî nema welatiyên me ne. Yanî nasnameya welatîbûna wan ji wan wergirt êdî nema welatiyên wan in. Baş e îro tê çawa daxwazê ji Brîtanya bikê ku kesekî tawan ew e bêjin tawanbarekî DAIŞ'ê li cem xwe dadgeh bike û xwe jî dibêje ev ne welatiyê min e, nema welatiyê min e ji ber çû ew ê. Ev xalek. Xala duduwan ew e ku wek hêro jî di axaftina xwe de anî ziman, baş e tê li ser çi bingehê wê ew welat wekû em bêjin ev welatên welatekî wek Fransa wek nimûne. Wê ser çi bingehê wan dadgeh bike? Baş e te 10,000 Frensî îro wergerand Fransayê. Wê wê dadgeha Frensî, wê dozgerê Frensî ser çi bingehî wan wan dadgeh bike? Tiştek belge di destê wan de bi xwe nîne. Wê belge kî bin? Belgeyên ku Rêveberiya Xweser ji wan re dabîn bike, ku dozger û dadgehên Rêveberiya Xweser ji wan re dabîn bike. Ev jî rastî pirsgirêkeke din dibe. Ew e ku civaka navnetewî pênasînê bi dadgehên Rêveberiya Xweser nake. Yanî ev welatane nekarin li gor Qanûn, em bêjin yaseyên rêveberiya xweser wan li cem xwe dadgeh bikin, li gor yan jî baweriya bi wan û ne jî wan bi xwe belge hene. Yanî ewana dibêjin bi awayekî kurt, ewana dibêjin, Fransa wek nimûne, dibêje eger ev welatiyê min hatin cem min, ez ê çi bikim? Ez ê tenê wan karibim bi endamtiya DAIŞ'ê tawanbar bikim. Endamtiya DAIŞ'ê jî renge salek bê du sal piştre tê bi azad bibî. Baş e ev azad bû, hîn jî DAIŞ'î ye. Xerab e ji bo Fransa. Li ser vê yan xaleke girêdayî wê ez ê pirseke ser Amerîka ji te bikim Salih lê ez dixwazim tu sînaryokê bi kurtî heger dikaribi sînaryokê bêje ew ew kesên ku te behsa wan kir ku welatekî wek Brîtanya meselen nasnameya wî welatî hemwelatîbûna wî welatî ji wan kişandiye û rêveberiya xweser darizandin dadgeha wan qedand û em bêjin bê sûc derketin bê Yanî tiştek cezayek li wan nehat birîn. Wê çi çi bê heger dikare tiştekî helbet ev pirsiyeke teorî ye. Eynî sînaryê ku tu dibêjî gelekî rast e. Yanî heta Amerîkî yanî hinek kesên nêzîkî rêveberiyê bi xwe behsa vê yekê dikin. Ev bi rastî aloziyeke û bendeke gelekî asê ye li pêş rêveberiya xweser. Îro endamekî DAIŞ'ê hate dadgehkirin li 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 herêmên Rêveberiya Xweser. Piştî dadgehkirinê tiştî ew kir ku derket tiştek nekiriye. Yanî em bibêjin yan jî endamtiya DAIŞ'ê bûye endamê DAIŞ'ê lê kes nekuştiye, ti tawan li dijî wî nînin. Ew ê çi bibe? Dadgeh wê biryarê bide ku ev azad bibe, ku ev bêguneh e. Baş e ev bêguneh e lê wê ku de biçe? Ne welatek wî qebûl dike, ne jî nasnameya wî Sûrî yan Iraqî heye. Ew ê bi ku de biçe? Ew ê pirsgirêk e. Pirsgirêka din hîn sînaryoya din jî ku baş e ev deh hezarane hatin dadgehkirin û hemî em bêjin hatin dadgehkirin û cezayên xwe xwe xwarin. Ew cezana wê çawa bi cîbicî bibin? Wê li çi girtîgehan bin? Berê di girtîgehan de ne. Yanî wê ji girtîgehekê herin girtîgehekê wate Ev ê rexnegir dibêjin yanî rêveberiya xweser we tiştek nekir. We hinek girtî li cem xwe dadgeh kirin û xistin girtîgeheke din. We cihê wan renge guherand û renge ne di cihê wan be jî renge eynî cih de jî dîsa bêne girtin. Yanî sînaryoyên wiha hene ku em bibêjin di rapora zana de jî em bibêjin peyvdarê koalîsyona berê ya Amerîkî Coggins behsa wê yekê kir ku bi rastî ev pirsgirêkên Cidî ne, pirsgirêkên ku divê Divê werin çareserkirin heta divê werin çareserkirin heta werin dadgehkirin. Helbet du tiştê din hene ez ê werim ser Salih di xalên girîng in lê lê niha ez dixwazim Hêro behsa tewereke din bike. Mesela Hêro wek destpêkê dijî me got gelek piraniya ev kesên ku li Sûriyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê girtî ne jin û zarok in. Wê evana rewşa wan çina be? Berî her tiştî hinekî ji bîneran şirove bike ka li kwî ne, destê kê de ne, rewşa wan çawa ye. Paşê em ê behsa girêdana wan bi mesela dadgehkirinan ve bikin. Belê bêguman. Sîrwan دەمەوێت سەرەتا ئەوە بڵێم کە ئەم کەسانەی کە لە با بڵێین کە چووبوونە سووریا لە پاش ساڵی 2014 وە کاتێک کە داعش بەشێکی وەکو دەزانین بەشێکی زۆری سووریا و عێراقی خاکی سوریا و عێراقی کۆنترۆڵ کرد و خەلافەتەکەی ڕاگەیاند، هەندێک خەڵک لەمانە کە چوونە ژێر دەسەڵاتی داعش یاخود لەو خەلافەتەی کە ڕایانگەیاندبوو لەوێ بژێن و هەندێکیش لەوانە کە بەڕاستی کەسوکاری چەکدارەکانی داعشن لەبەر ئەوە کە ڕۆشتوونەتە ئەوێ بەشێک بوونە لە با بڵێین لەو خەلافەتەی داعش. بەڵام ئێستا دوو کەمپی سەرەکی هەیە لەوێ کە یەکێک لە کەمپەکان کەمپی هۆڵە کە زۆرترین با بڵێین خەڵکی تیایە لە تا ماوەیەک پێش ئێستا کاتێک کە لە بەرزترین ئاستیا بوو لە ساڵی 2019 ئەو کاتە 70,000 کەس لەناو ئەو کەمپەیا بوو بەڵام ئێستا وەکو باس دەکرێت بەڵێ بەڵام ئێستا کە باس دەکرێت کەمپی هۆل نزیکەی 50,000 کەسی تیایە کە لە ساتانەوەتی ئەم 50,000 کەسە ژن و منداڵن و لەو ژن و منداڵانەش لە سەدا با بڵێین بەشێکی زۆریان منداڵن یعنی 25,000 عێراقی تێدایە، خەڵکی عێراقی تیایە، 18,000 سووریایی کە لە سەتا 23 ی ئەوانە منداڵی ژێر تەمەن پێنج ساڵن، ژێر تەمەن پێنج ساڵ لەم کەمپەیا ئەژێن و بێجگە لەوەش سەدا 42 ی. منداڵانی تەمەن لە پێنج ساڵ بۆ 18 ساڵانن. جا ئەمە باسی کەمپی هۆڵ ئەکەین کە ئەمە زیاتر ئەو کەسانەن کە لە لەو ناوچانەی ژێر دەستی داعشا ئەژیان. ئەم خەڵکە لە پاش شکستی داعش چوونە کەمپەکانەوە و کەمپی ڕۆژیش هەیە، کەمپی ڕۆژ زیاتر کەسوکاری چەکدارەکانی داعشی تیا ئەژێن، کەمپی ڕۆژ کە 2500 کەس لە کەمپی ڕۆژا ئەژێن، 2100 کەس لەوانە غەیری عێراقی و سوریایین کە لە کەمپی ڕۆژا ئەژێن. ئەمەش بێگومان یەعنی پرسێکی ترە بۆ ئەوەی گەڕانەوەی یەعنی سەختتری ئەکا بۆ ئەوەی وڵاتەکانی خۆیان بیباتەوە و دەبێت پاش دادگایی کردنەکە بێت. لێ هەنەک لێ هەنەک وڵاتان وڵاتیێن خوەش بە تایبەت ژ کامپا ڕۆژ دەرخستنە. بەڵێ بێگومان هەندێک وڵاتان ژن هەلبەت. بەڵێ سیروان هەندێک لە وڵاتان ئەو هەنگاوەیان ناوە لە ناویاندا ئەڵمانیا، ئەمەریکاش هەندێک لە هاوڵاتانی خۆی هێنایەوە، فەڕەنسا، کۆسۆڤۆ یانی ئەو بەڵام پرۆسەکە زۆر زۆر خاوە سوور سیروان وەکو بخۆت دەزانی پرۆسەکە زۆر خاوە هەتاکو ئێستا ئەو ژن و منداڵانەی کە لەو کەمپانە با بڵێین براونەتەوە وڵاتی خۆیان من باسی غەیرە عێراقی و ئەوەکانەکەم غەیرە عێراقی و سووریایەکانەکەم کە لەو کەمپانە دەرکراون هەتا ئێستا 887 منداڵ و ژن و منداڵی داعش ڕادەستی وڵاتەکانیان کراون کە 667 لەوانە منداڵ بوون ئەوانەی کە لەو کەمپانە دەرچوون. لێ divê em bînin bîra bîneran jî ku Iraq welatê herî zêde hejmara herî zêde ji ji xelkê ji van kena van kampa derxistî helbet bi taybet kampa Holê ji ber ku rêjeya herî mezin ya rûniştvanên wê welatiyên Iraqî ne. Ez dixwazim behsa helwesta Amerîka bikim di vir de hêro yanî vê dawiyê karbidestên Amerîkî çend daxuyanî li Derbarê vê yekê gotibû. سیروان بێگومان یانی ئەمریکا هەر لە سەرەتاوە زۆر جار باسی ئەوەی کردووە کە وڵاتەکان پێویستە هاووڵاتیانی خۆیان بگەڕێننەوە بۆ وڵاتەکانی خۆیان و خۆمان دەزانین یانی ئەمریکا ئێستا لەوێ با بڵێین هێزەکانی سوریای دیموکراتیک یا بەڕێوەبەرایەتی خۆسەر هاوپەیمانی سەرەکی ئەمریکایە لە ناوچەکە کە ئێستا هەوڵی ئەم دادگایی کردنە ئەدا و هەر لەم دواییانە لە مانگی شەشدا وەزیری دەرەوەی ئەمریکا ئانتنی بلینکن ئاماژەی بەوە کرد کە ئێمە لە مێژەوە گوتوومانە کە ئەبێ چارەسەریەک بۆ ئەم کێشەیە بدۆزرێتەوە و تەنها چارەسەریش کە بە چارەسەریکی یانی تەنها چارەسەر دەیبینێ ئەمریکا کشانەوەی ئەو هاووڵاتیانەیە لەو کەمپانەیە یانی وڵاتەکان هاووڵاتیانی خۆیان بگەڕێننەوە. ئەڤ هەلوەستا ئەمریکا هەمبەر ڤان دەرخستنا ژن و زاروکانە لێ هەلوەستا وان هەمبەر ڤان دادگەهکرنا چیە ساڵح یانی هەلوەستا ئەمریکا ژی وەک یا جڤاکە ناونەتەوەیی زەلال نە زەلالێ چاوە؟ یانی حەتا نها ت هەلوەستەکە زەلال یانی نە نە ئەمریکا نە جڤاکە ناڤنەتەوی یانی ئەوانە دبێژن ئەو پشتگرییا رێڤەبەرییا خوەسەر دکن di şerê dijî DAIŞ'ê de lê dema hatî di vê proseya dadgehkirinê de ti helwesteke zelal nedane ku em yan piştgiriya vê em bêjin van dadgehkirinan dikin yan jî na. Bes em dizanin jî wek te got yanî bijara yekê li pêş Amerîka ew bû ku welatên biyanî van welatiyên xwe wergirin û her kes em bibêjin her welatek vana li cem xwe dadgeh bike. Û Amerîka bi xwe jî kiriye. Ez dibêjim e Amerîka bi xwe her çendî jimara Amerîkiyên ku tevlî DAIŞ'ê bûye heta niha ne diyar e, yanî bi awakî fermî ranegihandine lê yanî nêzîkî çel kesî heta niha anîne vê derê û li dadgehên xwe em bijin dadgeh kirine. Yanî Amerîkiyan bi xwe ev kar kiriye lê ciyawaziya di navbêna Amerîka û welatên din de ku Amerîka dikare bi awayekî em bibêjin yasaya Amerîka rê dide Amerîkiyan ku her kesekî li dijî Amerîkiyan kiryareke em bêjin sûcek kiribe li kîjan cihê dinyayê be Qanûna yasaya Amerîkî rê da ku wan wînin Amerîka û li vê derê dadgeh bikin, renge li hindek yasayên welatên din ne wa be û ev jî renge yek ji ciyawaziyên di navbêna wan de be û ciyawaziya din jî ew e ku endamên DAIŞ'iyên ku ji Amerîka tevlî DAIŞ'ê bûne renge kêmtir be ji welatê din. Yanî DAIŞ'ê ew bingeha fereh û berf ew mezin li Amerîka nebû wek ku li welatekî û em bibêjin wek Fransa yan wek ew welatên Ewropî yanî hebû, bîtir xelk li wê derê çû, çûyîn hêsantir bû û hêsantir bû ji ber wê ciyawazî heye. Doza herî dawî, herî berçav ya ku li Amerîka li vir li nêzîkî Washington, dadgehekê li Alexandria li Virginia nêzîkî Washington kir, doza Beatles bû ew Şêx El Şafiî, welatiyê berê Brîtanî ku bi esl Sûdanî Ne girêdanay bi Amerîka tune bû, lê wek te got Saleh ji ber ku destî wî di kuştina welatiyên Amerîkî de hebû bi taybet ew Sotloff û Kayla Mueller ji ber wan hat û. Heta kîjan re de ev yek dikare bibe alîkarîkar ji Amerîkar bibe alîkar ku bêtir kesên din bîne. Li vê dema ku Rêveberiya Xweser dadgehkirina van kesan dikin ev nabe cihê nakokiyê di navbera her du aliyan de. Niha her halî yanî ez dixwazim vê jî ew bikim yanî danûstandina Rêveberiya Xweser bi awakî rasterast bi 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 Amerîkiyan re heye. Amerîkî her gaveke ku Rêveberiya Xweser dikin agahdar in li ser. Lê careke din dibê fişarekê Amerîka bide, fişareke tundtir bide ser welatên dinyayê ku welatiyên xwe wergirin ji ber derveyî wê bi rastî proser çareser nabe û ji bo em vegerin pirseke destpêkê jî dihate kirin ji bo ku em wek bê mafê rêberî rêveberiya xweser jî pê din ne ku em em tim rexneyan li wan dikin ew wek proseyeke asê em dibîne. Ewana gihîştina astekê dibê baş e evana bû çend sal e li cem me ne Ê baş e çê nabe wekû mirov, çê nabe tu li cem xwe ew wek vê girtî bihêlî bê ku tu wî dadgeh bikî. Kêmanî ez ê dadgeh bikim û ez ê hukmekî pê dim û li cem xwe bihêlim heta ka civaka navnetewî çi çarezê Çarenûs çarenivîsa wan diyar dibe. Erê erê û hêro yanî belkî helwesta civaka navnetewî Neteweyên Yekbûyî hember van dadgehkirina ne zelal bi ya tune be lê Helwesteke wan ya tund di hember rewşa ku ev kes tên dijîn di kampên hol û rojê de, ew çi ye? Belê, bêguman Neteweyekgirtokan yanî çend carêk daway کردووە کە چارەسەری ئەو ڕەوشە بکرێ و زۆربەی جاریش جەختی کردۆتەوە لە ڕەوشی نالەباری کەمپەکان یانی مەترسی تیایە بەتایبەتی بۆ منداڵەکان مەترسی دیایە ڕەوشێکی باشی نییە پاک و خاوێنی کەمپەکان مەسەلەی ئاسایشی کەمپەکان یانی زۆر جار دەبینین لە ماوەی ئەم ساڵانەی دواییدا چەند کەس لەناو کەمپەکاندا کوژراون یانی ئەمە کۆمەڵێک کێشەیە کە دروست بووە و یەک لەو شتانەش لە ڕاپۆرتنووسی با بڵێین ڕاپۆرتنووسی نەتەوە یەکگرتووەکان لەم دواییە کە سەردانی ناوچەکەی کردبوو ئەو ئاماژە بە پرۆسەی خاو ئەکا یانی ئەو پرۆسەی کە ئەکرێ بۆ کشانەوەی هاووڵاتیان کە پرۆسەیەکی زۆر خاوە جا با ئێستا گوێی لێ بگرین بزانین ئەو ڕاپۆرتنووسەی نەتەوە یەکگرتووەکان چۆن باسی کردووە. پێم وایە جموجۆڵێکی ئەرێنی هەیە لە سەر گەڕاندنەوەی ئەو خەڵکانەی بۆ وڵاتەکانیان، بەڵام لە ئاستی پێویستدا نییە. ئەگەر سەیری ڕێژەی ئیستای گەڕانەوەکە بکەیت، ئەم کەمپانەی وەک هۆڵ و ڕۆژ بەلانیکەمەوە بۆ ماوەی 20 ساڵی تر دەمێنن. بەڵێ سیروان ئەمەش هەڵوێستی نەتەوە یەکگرتووکان بوو کە باسی ئەوە کاک یانی گەر بەو شێوەیە بڕوا هەتا 20 ساڵی تریش ئەم کەمپانە هەر بەو شێوەیە ئەمێنێتەوە گەر بەو پرۆسە خاوە بڕوا وە یەک شتی تر کە ئەمەوێ ئاماژەی پێ بکەم سیروان زۆر گرنگە بەم دواییانە نێوەندی فوراتیش کە لێکۆڵینەوەیەکیان کردبوو لەسەر ئەو کەمپانە و با بڵێین ئەو منداڵە لە قامشلۆ بەڵێ لێکۆڵینەوەیەکیان کردبوو لەسەر ئەم کەمپانە و با بڵێین خەڵکەکانی کە لاوان باس لە مەترسی ڕادیکاڵ بوونی ئەم منداڵانە دەکەن، یانی ئەویش یەکێک لە لێکۆڵەرەکان با بڵێین لەزگین ئیبراهیم کە لە ڕاپۆرتی هەفتەی ڕابردووی دەنگی ئەمریکا قسەی کردبوو ئەو باس لەوە ئەکا کە ئەڵێ 30هەزار منداڵ لەو کەمپانەن بەڵام 10هەزار منداڵ لەوانە کە ئەچنە خوێندنگاکان ئەی 20 هەزارەکەی تری کە لەلایەن دایکەکانەوە پەروەردە ئەکرێن یانی ئەمەش مەترسیەکی ترە. وێژی تەنێ یانی ئەگەر ئەمە سەر ئاستا یانی نەتەوەی یەکگرتیش ئالیکی دا یانی یانی سەدی سەد مافێ وانە ku van axa van xemên xwe derbibrin ji ber ku tu îro baş e kesek daişî ye tevlî daişê bûye şer kiriye hinek kuştine zarokek jê re çêbûye rengê û bavê xwe nedîtibê. Bavê xwe netî ew zarok çi çi gunehê wî ye ku her girtî bimîne yan yanî çi çarenûsa wî ne diyar be. Ev jî xalek e ku bi rastî jî yanî him rêveberiya xweser him jî civaka navnetewî dibe bi awakî cidî li ser kar bikin bi taybetî doseya zarokan. Divê van zarokana bi rengî çareser bikin. Ji ber ku wek Hêro jî got ji pêvî dayika xwe kesekî nas nakin, dayikek ku hîn îdeolojiya wê tundrê ye, hîn radîkal e, li ber destê wê mezin dibe. Ava ya xeterek ku bi rastî ew raporta Navenda Firat bi kûrahî behsa wê yekê dike. Lê li ser mesela yanî ez dixwazim ji xwe wexta me gelek nemaye, ez dixwazim di dawî dibêjin asoyên çareseriyê ji bo vê yekê tune nin, ji bo vê yekê çi ne, ne tenê di çarçeweya van dadgehkirina lê di çarçeweya hebûna van kesan, van hejmara mezin ji xelkê ku ne sal 80 dest pê. Heta ku civaka navnetewî bi rastî destêwerdanê tê de nake wê ev pirsgirêk her li dar be û wekû doseyeke siyasî were bikaranîn ji bo pirsgirêka çareserkirina pirsgirêka Sûriyê bi giştî. Ez dikarim vê bersivê bidim lê tiştekî din jî ez bes ew zêde bikim ew e ku xelkê herêmê gelek hene di raporeke peyamnêrê me Zana Umer yeke berê de jî xelk hene dibêje ev kesên ku kes û nasê me kuştine, xwediyê me kuştine, bav û dê me kuştine Divê werin sêdarekirin û rêveberiya xweser jî sêdarekirin cem wan nîne. Ev jî xaleke girîng bû ez hêvî ez gelkî baş bû te behsa kir. Hêro bi kurtî çi asoyên çareseriyê eger hebin çi ne? Sîrwan bi heman şêwe min pêm wایە ئەم دۆسێیە چونکە دۆسێیەک نییە کە تەنها گرێدرابێ بە بەڕێوەبەرایەتی خۆسەر بە هەمان شێوە ئەگەر کۆمەڵگەی نێونەتەوەیی بە ئەرکی خۆی هەڵنەسێ ئەم دۆسێیە چارەسەر ناکرێت. گەلەک. Spas Hêro Zengene, berpirsa malpera Soranî ya beşê Kurdî li Dengê Amerîka û her wiha hevkarê me Salih Demîcer, nivîskarê nûçeyan li beşê Kurdî. Belê gelî bîneran bi vê yekê jî gihiştin dawiya vê bernameyê. Heta bernameyeke din ya taybet bimînin di xêr û xweşiyê de û silav û rêzên min. Hi, I'm John Davis, and this is Motor Week. Join us for our test of Nissan's new EV, the Ariya, followed by a Your Drive step by step jump starting guide. We'll go over the edge for our TRD drive through the great outdoors, ending with a last call track attack of the Dodge Challenger SRT Hellcat. So come drive with us next. Motor Week, television's original automotive magazine. Credit Nissan for truly bringing pure EVs to the mainstream 12 years ago with the five door Leaf. But surprisingly, it.